Wezîrê Beravaniya Tirkiyê Xelûsî Akar ragihand ku hevdîtinên sêalî di navbera Tirkiye û Rûsye û rejîma Sûrî di rojên bê de li ser astê şandên teknîkî dê berdewam bin. Di çarçoveya beşdariya wî di çalakiya bi navê Roja Çavdêrê Balkêş de û bi beşdarbûna hevşanê wî yê Azerbaycanî Zakir Hesenov û yê Corcî Ciwanşêr Borşoladze li wîlayeta Qars ya Tirkî, Wezîrê Beravaniya Tirkiyê Xelûsî Akar ragihand ku Tirkiye di siyaseta xwe ya derve de li gor mentiq kar dike. Serbar kir ku armanca Tirkiyê ji operasyonên leşkerî li welatên derdorê ji navbirina rêxistinên terorî û paristina sînor û rawestandina hatina penaberên nû bo Tirkiyê ye. Akar diyar kir Tirkiye tu pêngavên ku ziyanan bigihînin Sûriyên ku li Tirkiyê dimînin yan jî yên li hundir Sûriyê dimînin navêje. Di vê derbarê de Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan jî ragihandibû ku gav bi gav kar derbarê nîzikbûnê bi rejîma Sûrî re tê kirin û wan pêşinyara li darxistina civîneke di navbera sîxorên Tirkiye û Rûsya û rejîma Sûrî de piştre wezîrên berevaniyê kirine. Erdogan serbar kir eger ev prose serkeftî be dê wezîrên derve jî bicivin û eger civîna wezîrên derve serkeftî be dê serokên her sê aliyan bicivin û dê aliyê Îranî bi encamên civînan were agahdarkirin. Her wiha dê encamên ev proseyê li gorî helwestên aliyên beşdar bin. Û roja sêşemê jî Wezîrê Derve yê Rûsî Sîrgî Lavrov ragihandibû ku dê Îran di civînên nêzîkbûnê di navbera rejîma Sûrî û Tirkiyê de beşdar be. Ji aliyê xwe ve jî Serokatiya Tirkiyê ragihand, beşdarbûna Îranê di danûstandinên di navbera her du aliyan de bi navbînkariya Rûsya dê danûstandinan asantir bike.